Di van mercên dijwar û zehmet de ku penaberên Rojava tê de dijîn, pizîşkekî Rojavayî Kurdistanê li kampa Kuştepe bargehekî pizîşkî yê çavan vekir û ji bo ku bi erkê xwe rabe û peyama xwe bigihîne sonda ku pê xwarî, ew jî alîkariyê pêşkêş bike bi xwerayî ji bo van penaberan. Ez Doktor Ebdulezîz Fatimê min ji Hesekê me. Doktorê çava me ixtisas majistêr cîrahe me xelas kirî ji derveyî Sûriye. Ez wekû doktorekî Kurd ez li vir taban hatina min vê dikê wekû Rûs ez hatim vê dikê bi rastî ji te bêjim bes ez Kurdê Hesekê me. Ez hatim ke alîkarî ji bo kampa te bi taybet yanî bêtir ji bo ku ew kampana hemû textorê textorê me ê wekî din hemû spesiyal hene ixtisasatê din hene wekî hina û ê daxiliyê hene ê norolog hene esabiyê ew wekî din giş hebûn tubam general jî hebûn hemû hebûn bes ew çav Yanî ji ber ku cîhaz pêwîst e, tozekê hinkî zehmetî li ser kampa hebû. Ê min jî wa dî nû giring li ser me doktora yanî wekû alîkariya wan. Çav endamê herî nazik û hestiyar e di laşê merov de ji ber wê divê cî û alavên ku nexweş lê tîmar û derman dibin daha rêk û pêktir bin. Lê mexabin nexweşekî wiha rewşa xwe anî ziman ku çawa gelekî çavên wî dibine asteng di riya jiyana wî de. Wextê ez biçûk bûm emelî çêkir emrê min salek bû. Edeseyê lêzer danî taban. Emeliya min nenecihî Şamê xera kirin min çavê min. Ez ana hatim cem doktor ji bo min çavê muayene bike. Min evê ji ber çavê min tiştekî baş bû. Ez ji ber medreseyê ji ber çavê xwe derketim yanî. Înhîraf min re ji medresê der dem ez îro etla ya îro 15 roj e. Ji ber înhîraf min re ya em li Qamişlo me çêkir go guzlik. Ya min şikest em hatin ji ber cem dextor muayenê. Înhîraf min re ya neqs nazir meyzan ji ber ku neqs hebe ser min cem ev nake min spasiya dextor dikin. Ana hûn ku li pişt me dibînin ya di şêweyê gerefanan de vê bargeha pizîşkî ye biçûk, karên gelekî mezin û baş ji bo nexweşan têne pêşkêşkirin. Ji bo bernama Ark, Can Bapîr, Kuştepe.